Şehîdê gazî li gola newêle bi tuxbê Îranê dayre benê ji xema dilê min û te ra biherdeye. Li ber çavê Şêx Zahir berxê mala baba ye dure bine. Daîre benê destê gakê min da xarî te ye. Bila kula Xwedê bi gul vekevî mala bavê Kerîm Efendî. Daye pêşe eskirî sêtê alaya Wanê tabûra Bidlîsê. Rêka 24 saeta kişandî rêka warî me ye. Kesekî xêrxwaza xêra dile çavekê bide kirê Celal ya Cemşê Qiyasetîn bêjê birayê te şewitî Bêje mala te mîrat û derbekî danî Şêx Zahir berxê mala baba Ez rebinim birîna kekê te xeta here çara wê tune ye. Lê lê hedê rebenê û şereka li me çêbû. Li şehîdê gazê li gola newêle bi tuxubê Îranê. Xwedê zanî berfa li ser me barî çiqa nerm e. Lê lê berf û barana zozanê Culemêrgê dijwar e xeta redayê. Xwedê zanî û kerdî li ser me kiriye mîna çerme. Min dî Şêx Rehman gazî kir Şêx Zahir lava tu nereve navê revê ji mala babê min û te ra gelek şerm e. Min dî Şêx Zahir bandî kir ez Rehman û ma mîrato. Ma tu nabînî topê her pêş tilê birayê te jê kirîne. Tu destê xwe bavê binê berûga xwe çi karekê derê xwe ez bikêşim ta tê te min birîna birayê te hêja germ e. Belê hedê rebenê û tu rave cadî şereka li me çêbû. Li şehîdê gazê li gola newêle bi tuxbê Îranê Xwedê zanît mexelê qazan û betayê. Bila kula Xwedê bi kulê kevî mala babê Kerîm Efendî. Daye pêşe eskerî Sêrtê alaya Wanê tabûra Bidlîsê Xwedê zanî sê hebîlayetayê. Xwedê zanî girtiye rêka mala baba wele rêka 24 saetayê. Kesekî xêrxwaza xêra tune cavekê bide kirê Celal ya Cemşê Qiyasedîn bêjê birayê te şewitî Bêje mala te mîrac û derbekî danî Şêx Zahir berxê mala baba Ez rebenê kuştîne sala ber vê salê firarê sê dewleta Wele nayê bile nayê Dengê tivenga ketiye gola newêle şehîdê gazê Xwedê zanî beta nabê Birîna kekê te xedar ez ê bikewînim Ez ê çi kim şevanî wa şevê çare lê nayê. Belê temaşevanê hêja berkeftî ez Çiya Gündüz îro jî em ser malpera kir tanıtım nokta com re xwe bajarê xwe dine nas kirin îro jî em herêma Berwarê Zozanê Gotrenisê ne. Hin jî hez kirin em biçine nav bêriya ka nasin wanê biçek eve bêriya kî ye pirsiyara we bikin eve çi zozana li vêrê hez kirin em heçine dev apêt xwe yê mezin. Apê min selamun aleyküm. Way aleykum selam û rehmetullahi berekatuh. Gelek sax bêjit. Temaşevanê têjê em hegel apêt xwe yê mezin em pirsiyara we kirin ka eve bêriya kî ye eve çi zozane li vêrê çend pazê nav da hez kirin em pirsiyara we bikin. Ama em çin ser da bi te binasin tu çawa yî? Navê min Celat. Ez kurê Hecî Salih im. Gelek sax bê Mame Celat. Mame Celat eve bêriya kî ye? Eve bêra Qedrî û Rostem e. Ev vêrê eva zozana me dibêne vê zozana warê Sindî. Ba belê ba gorkurkê me dana neyêre berê em tan nevêrê zozanê em 100 malên me 200 malên me lêre bûn. Ev ev zevê hemê dikêlan evro ke yê hatîne kes nemaye evro piçekê dimayînî. Mesela ewa het bêne zozana hey bêne ewa dî dahola. Ne birna ve el barê ve bêra min Musayê ve Hecî Musa ve el ve el barê ve bêra Fazil ve ve hel wêra ha. Ne ez sê bêrê vê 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 zozanê. Sê bêrê vê zozanê. Eva mesela Kotranis cihekî kevn e. Ne yê evro ye. Cihekî kevn e. Vêca vê gavê Kes lê nemaye, yê çûne Enqerê, yê çûne Stenbolê, yê çûne mesela Wanê, yê çûne Culemêrgê. Hemû çikên me li Enqerê şol dikin. Li Enqerê şol dikin. Vê gavê jî elhemdulillah wellahî mirina Xwedê ji me yekê me şikir weke me kê canê sax xebît heme dê hemî qetît. Gelek sax bî gelek spas ez gelek spas te dikim. Belê temaşevanê têja berkeftî em ê niha zozanet kotran ste wayê şekirê em ê niha dev me jî mamekê şivan heye em ê pisyara wî ken ka jiyanet zozana ku derbaz bin vê gel pazi ku îdare dikin hez ken niha pisyara wî mamê me şîn te binasin ser da. Weysî orana vallahi em êdî bû hatîn bo xwe bîne şivan êdî em şivanê kotran siyane yê gundî ne. Em vê gavê heta niha em li gundî bûn, do rexê di gundî bûn. Em nihê hatîne Zozanê. Ev e bihar xwarawa ye. Em tên he çîne nebirnavê bêra Stukurkê wa dera çîne. Zozana me ew e li jor hew derê te jorî ne. Xwedê jiyana me jiyana vêrê sepas ye. Heşkê panze bît jiyana wê heye. Yê panze bît Xwedê jiyana wê çinî ne. Navê vêrê çi ye? Navê vê ku dibêjine vêrê? Navê vêrê warê şekir e dibênê. Ma me jiyana behsê beyvana û jiyanê Tît kir belê tu şivanî jiyana şivanekê ku derbaz dibît? Xwedê jiyana şivan e mesela ma şivan e 24 siheta yê bi serê çiloçî ave bû dî pazî be pazê xwe av bide tu çerînî tu hêdî jiyana wî ser avê ye ser çerandinê ye. Mam Meysan gelek spas ya te dikim eyvallah gelek spas. Belê temaşevanê têje geryana me yek zozanet kotranistê berdewam e. Belê temaşevanê têja geryana me gundê Kotranê berdewam em jin hatine zozanekê dî em ê niha pisyara mamê xwe kin. Mamê hûn serê de çawa ne em şên te binasin? Xwedê ji te razî bît. Ez Nusret im, Nusret ez Kotran sîme. Eva zozana me em dibêjin zozana warê Sindî. Eva zozana me Kotran siyane. Eva pazê me ya em pazê xwe tînin vêrê em bêrê dikin. Bêriyên me bi ereba tên û eva zozana me ya ewa milê heya qirnê seya milê he nebirnav e. Em gihat xwe dirûn. Em zivistanê dana pazê xwe em hindekê li gund û em yê extiyarê li gund yê digan jî hemê çûne şehra. Temaşevanê têja me guhdariya mamê Nusret kir em sêra ve heval bikin. Heval tu çawa yî ser da? Eyvallah Xwedê ji te razî be. Eyvallah gelek sax bî. Em şên te binasin. Belê ez Feysel im, ez Kotran Sîme kurê Mihemedê Hecî Silêman im. Mamê Feysel eve bêriya kî ye, vêrê kî derê kî zozan e ev e? Vêrê warê Sindî ye, ev e pezê Hecî Fazilê, Hecî Eliyê Teho ye, bira wî ye, vêrê bêrê diketin, ev e bêra wî ye. Mamê berî bêrîvaniyê û şivanîtiyê gund de nîveka gund de hûn çi jiyan dikin? Hûn çi şor dikin? Mala min li Enqerê ye, ez vê gavê hatime vêrê, ez tarimê dikim. Min 600 kîloyê fasulya çandiye, min 100 kîlo susamê çandiye, ez li vêrê wi şoxilê dikim, ez hatime tarimê dikim vê gavê. Kotrasê. Wan Feysel em gelek spasê te dikin. Eyvallah gelek. Ser serê me hatin ser çavên me hatin. Gelek saxlama min eyvallah gelek. Belê temaşevanê têje me gulê bû gundê Kotranisê gelek koçberiyê çêbûn het berê heta nihe ev hevalê me her duka jî ew jî ji Enqerê jiyana xwe derbas dikin pirsgirêka jî bikin. Wan min serê de em şên te binasin tu çawa yî? Navê min Hemîd e Hemîd Qehreman ez ji Kotranisê me. Eva zozanên me ne bütün gundê me ye ez jî ji Enqerê hatime. Eva me re min ez çim arazê xwe av dam ez û jinka xwe têne da sadece giya dirîm wek dî bazê min çûne mala min Enqerê ye. Mame Hemîd jiyana hewayê li Enqerê havîna li havîna li vêrê zivistana li Enqerê. Heta me bo keyfa xwe hatine jiyana me baş e biçikên me hene yê şûl hene avayên me ji me bo xwe daîre kirîne duruma me xweş e elhemdullah 94 de em göç bûne tabî ez vê gavê emeklî me yanî maaşê me heye biçikên min jî şûl dikin çi sixintiya min çi nîne. Mame Hemîd gelek spas te dikim eyvallah gelek spas. Mame min em şên te binasin serê de. Fransî. Wan Şekir, tu ji bawer kem ji Enqerê jiyana xwe derbas dikey havîna te ya vêrê. Jiyana ya havînê ya li vêrê ku derbas bî tu çê bo me bêjî? Em tên aha bo arazê bo giyadirûnê bo di evê dê bo jiyana gund e. Em tên ser gund e hindî heta payîzê payîzê care dê em lê den çine Enqerê. Biçûkê li Enqerê. Biçûk bo xwe gêrî dönüşê dikin evê dikin. Em benê hal nebî lew ku em çûn vêrê. Ez gelek spas te dikim Mame Hemîd. Gelek spas te dikim Mame Hemîd şoy. Belê temaşevanên têja geryana me gundê Kotranesê berdewam e. Dayê Serde qewat bî tu çawa yî? Te razî bîn min gela ji te minet e. Tu jî bi silamet hatî ser çavên me hatî. Dayê tu çê bo me bêjî jinekê gundî jinekê beyîvan rojeke ku derbaz dibît? Xwedê bi baş e bi hinde pîrecin û pîremêr têne verda bo keyfa xwe bo bêhna xwe bo gundê xwe bo axa xwe. Wek dî biçûkên me hemiye li Enqerê hereke wezîfa da hereke li îşê xwe hereke lewê xwe. Pîrecineke şiva min tê teyîre. 15 me ye hey. Ez û zalamên xwe hatîn herek min 300 400 15 kêyîna hatinê me. Daka hey me bereket bît te beyn he got 300 400 15 me teyn ma zehmet nabît rojekê da. Gela zehmet e gela zehmet e bo me pîrejin û pîremêra û biçûkên me jî min nat pê nîne hereke li şehrekê hereke tu wezîfa xwe da hereke li erdekê. Hima ez û zalame xwe tinê lêre. Jiyana vêrê jî ya. Jiyana vêrê ya xweş e, axa me ya gele xweş e. Em axa xwe nahêlin. Em têne ser axa xwe. Ve temaşevanê têje em hatine dawiya bernameyê Zozanet Gotranisê me gel bêriyê xwe me gel mamê xwe axift heta bernameyek dibînin xêr û xweşî gelek spas.